Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu ve selam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî godiriya Xuda da cîhad û xebat û berxwedan kirina. Û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Bîstê heyva Cemayîzulewelê ji sala 1442 piştî hicreta Pêxember aleyhî selatu weselam got sê heyva çileya ji sala 2021 piştî nimêja eşayê li gundê Bamezrût ê Kerborana herêma Torê Em vê weşana ha zindî dikin gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu. Hûn tev de ser sera hatin, ser çavan hatin, êvara we tev de bi xêr û xweşî be înşallah. Gelî temaşevana, îro me mîkrofoneke nû me aniye me got em ê biceribênin ka gelo dengê vê mîkrofonê çawa ye. Êdî em ji we temaşevana dipirsin, gelo bi vê mîkrofonê deng çawa tê we? Deng xweş e yan na? Tê fehmkirin yan nayê fehmkirin? Em dixwazin hûn tiştekî ji me re bêjin da em zanibin. Heke deng nexweş e, heke jê nayê fehmê, neqen em vê mîkrofonê betal bikin, em vegerine ser ya xwe kevin, ya berê. Belê gelî temaşevana, em dixwazin di şîroveya de hûn ji me re bêjin, binivîsênin bi mesajê li binî. Belê gelî temaşevana, bila xêra we bê vê weşana zindî hûn jî bi hevalê xwe re parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin. Deqene gelek Musliman pê agahdar û xeberdar bibin ew jî menfîetê jê bibînin înşallah xêra we jî pê dikeve. Vaya heval temaşevan dibêjin dibê deng xweş e Xweda ji we razî bê û dibêjin mîkrofona we ji ser xêrê bê Xweda ji we razî bê rehma Xwedê li dê bavê we. Bi rastî em mîkrofon ne ya me ye em diceribênin ka heke wiha baş bê înşallah Em ê ji vir pê de em ê wiha bi vî hawayî em ê mîkrofonekê înşellah wê Xwedê Teala bike nesîb em ê pê bi vî neqlî bi vî hawayî em ê dersê û we'za em ê bêjin. Ê? Erê. Belê gelî temaşevana. Dersa me ya şevê dî di behsa pêxemberê İslamê wezîfa pêxember çi ya? Rabbê alemê di behsa pêxember de çi gotibû? Me got. Ayet berdewam bûn lê hengî weşana zindî dûvdirêj bû me nexwest em we bibetilênin. Du saet û nîva me weşana zindî me çêkir. Elhamdulillah. Ev jî bereketa Rebbê alemê ye, ne bi me ye. Qewet ku Rebbê alemê nedê em nikarin tiştekî bikin. Em dibê la hewle we la quwete îlla billahil aliyyil azîm. Mana wê çi ye? La hewle we la quwete. Hewl vegera ji guneha û quweta li ser ti tiştî nîna îlla billahî bi wî Allahê ku el aliyyil azîm. Wî Xwedayê ku bilind e û wî mezin e. Bi ser hemû tiştî, bi ser hemû kesî dikeve. Yanî hemû tişt bi qudreta Xwedê Teala ye. Êdî berdewam bû. Ayet hê dimanin înşallah me wan ayeta jî em ê bêjin. Gelî temaşevana xeletiyeke ku do çêbûye dixwazim wê xeletiyê ji we re bêjim em wê xeletiya xwe rast bikin. Îro 20 û bîstê heyva Cemayîzul Ewwelê ye. Şevê dî ez xelitîm. Min got şazdehê heyva Cemayîzul Ewwelê ez di wir de xelitîm gelî temaşevana em lêborîna xwe dixwazin. Îro bîstê Cemayîzul Ewwelê ye ji sala 1442 piştî hicreta Pêxember aleyhî selatu weselam. Hinek heval dibêjin bê bê mîkrofon deng xweştir e. Nizanim hevalekî wilo gotî de nizanim van hevalê dî jî dibêjin. Ev hevalê dî jî dibêjin dibê bi mîkrofonê baş e û yekî jî got ne baş e. De ka em ê berdewam bikin. Bila îro wilo bî gelê temaşevana. Piştre em jî em ê got weşan qediya em ê li dengê xwe guhdarî kin. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Wezîfa pêxember yanî qeweta wî, destûra wî heye ku ew jî hukmekî, qanûnekê, helalîkê, heramîkê deynê an na. Xwedê Teala heqekî wilo daye Resûlê xwe an nedaye. Îro derheqê vê de em ê çend ayeta em ê bêjin. Vêga gelek van neyarê Îslamê axleb jî van profesor û îlahiyatçiyê ku têne ser va televîzyona ala xwe pal didin li ser wa qoltixa û xwe digerênin û behsa Îslamê dikin dibê em ji Quranê pê va em tiştekî dî qebûl nakin hedîsa red dikin hedîsa înkar dikin û Dibêjin Quran besî me ya, evana derewa dikin, virra dikin, bêbextiyê li Quranê û li pêxemberê Îslamê dikin. Ew dibêjin em ê biya Quranê kin ha va ya. Ayetê Quranê eşkere eşkere berê wa didê hedîsê. Bingehê Îslamê didone Quran û sunet, Quran û hedîs. Bê hedîsê Quran nayê fehmkirin. Kesê ku bêjê em hedîsê qebûl nakin ew Quranê jî red û înkar dikin. Yê ku wê Quranê ji me re şîrove bike û xweşik bide fehmkirin kî ya? Resûlê Xuda ya, Muhammed aleyhî selatû weselam. Ew ji me hemû xweşiktir fehm dike xwe Teala pê daye fehmkirin. Êna xwe wî çilo got divê ku em Quranê bi hawayê fehmkirina wî fehm bikin. Tu dibêjinê va profesorê îlahiyata der têne ser va televîzyona ketina pêşberî pîrekeke ku heta vê derê tazî û rût li ba wa îslamê dibêjin. Pîreka rût û tazî di wê qenala televîzyonê de yê bê xoca nizam çi çilo û çawa û ew jî çavê xwe kina singê wê pîrekê de bedena wê pîrekê de û yê îslamê bêjin. Yaw îslam wilo çêdibe? Pîreka rût û tazî li ber çavê te paqê wê li derve û tu çavê xwe têxê wê de û tê îslamê bêjî. Got ev heqîqî misliman bana bi vî hawayî çênedikirin. Ha ne got dibê însanê ji rê derketî pîreka rût û tazî ne got dibê bila îslam jê re newê gotin. Here îslamê ji wê re jî bêje. Lê mane got tu çavê xwe dikê bedena wê de êdî çi ye? Ka li wa qenalê televîzyona cana wilo program nî çê dibin. Va nîdî spîkera va pîrekê ku wilo programê qenalê didê bikaranîn. Wa rehet ew îlahiyatçî ew profesor wilo li wê pîrekê çavê xwe dike çavê wê de. Çavê xwe dike bedena wê de û ji xwe devera ha heta wê dê singa wê li derve. Tamam îslamê jê re bêje. Lê ma divê got lê mêzênê. Berê xwe jê biguherêna. Çavê xwe berde dereke dî, berde erdê. Çima tu davêjê nav çavê wê? Aha. Avayê ayetê Rabbê alemê di wê derheqê de Suretê A'raf ayeta 157. Pesnê bawermenda didê. Divê bawermend kîn in? Ellezîne ew ê ku yettebiûne r-resûle n-nebiyye l-ummî. Dibine tabi'ê wî resûlî, wî nebî, wî pêxember û resûlê ku el-ummî, nexwendevan û nenivîsker bû. Yanî Pêxemberê me aleyhî selatû weselam ummî bû. Yanî nexwendevan û nenivîsker bû. Xwendin û nivîsandina wî nebû. Nizanîbû bixwênê ser kaxezê û nizanîbû binivîsênê. Ellezî ew pêxemberê min î wekû yecîdûnehu mektûben indehum fi't-Tewratî wel-Încîlî. Wesf û nîşanê wî dibînin ku vaya di Tewratê de û di Încîlê de hatiye nivîsandin. Yanî Xwedê Teala ji van Yehûdiya re û ji van filaha re di Tewrat û Încîlê de wesf û nîşanê wî tev eşkere kiribûn û gotibûn. Qismek ji van alimê filaha û Yehûdiya hatin îman anîn, ji xwe wesf û nîşanê wî jî di kitabê xwe de dîtin. Hineka îman anîn. Ev Resûl wesf û nîşanê wî di Tewrat û Încîlê de hene, dibînin. Ev alimê filah û Yehûdiya. Îdî ev Resûl çi dike? Ya'muruhum bil ma'rûfî ve yenhahum anil munker. Emrê wan dike bi qenciyê û men'a wan dike ji xirabiyê. Ma'rûf û munker. Ma'rûf çi ya? Çi qa tişta ku Îslam qenc bibînê, baş bibînê, Îslamê gotibê qenc a û qenc a. Munker çi qa tişta ku Îslamê gotiye heram û qedexe û xirab û pîs a, ew pîs. Haydî ev Resûl emrê wa dike bi van ma'rûfa û men'a wa dike ji va xirabiya. Ava mizin xwe Teala di vir de behsa Resûlê xwe dike dibê Resûlê min emir dike. Emrê bi ma'rûf men'a ji munker dike. Xwe Teala ev qewet ev izn û destûr daye Resûlê xwe. Ve yuhillu lehum et-tayyibat ve yuharrimu aleyhim el-xebais. Ev Resûl Tiştê pak û paqij ji wan re helal dike û tişta xebîs û qirêj û çepelî li wan heram dike. Mesela di vir de jî dibê helal dike û heram dike. Yanî helalkirin û heramkirin Xwedê Teala kiriye destê pêxemberê xwe de. Helbet pêxember wextê ku tiştekî helal dike tiştekî heram dike ew jî ne ji xwesteka dilê xwe ji ber xwe ve nabêje. Wexta ku ev tiştê henê helal a ku ku ev tiştê henê heram a helbet Xwedê pê daye gotin. Yani ji xeynî Qur'anê ji xeynî ku Xwedê Teala di Qur'anê de bêje filan tiştê he helal e filan tiştê henê heram a cana di hedîsa de jî Pêxember aleyhî selatû weselam dibê filan tiştê henê helal filan tiştê henê heram. Ev ji ber xwe ve dibêje nexêr. Dîsa Xwedê Teala yan di xewnê de jê re dibêje yan jî tavêje ser qelbê wî. Ve yada'u anhum israhum wî bargiraniya ser pişta wa ser wa didê alîkî wel eglal elletî kanet aleyhim û wan toq û qeyd û zincîrê goberê a li ser wan bûn didê alîkî. Yanî ev alimê Yehûdiya û filaha wextê ku hatin Misliman bûn, ji xwe wesf û nîşanê Muhammed di kîtaba xwe de dîtibûn. Got eynî wilo kê. Gotibû ev Resûl wê tiştê paqij wê ji wa helal bike, tişta pîs û gemarî û qirêj û çepel wê li wa heram bike û ew bargiraniyê ku berê xwe Teala di Tewrat û Încîlê de hinek bargiranî li ser wan kiribûn, hinek barê giran danîbûne ser pişta wan, êdî Muhammed wê ser pişta wan rake. Gelek tiştê ku Xwedê Teala li ser ummetê beriya me ferz kiribûn, yanî ferz ne giran, ev ferz ser me rakirin. Weke çi? Îbadetê van ummetê berê ku ne di mizgeftê de bana, ne di camiyê de bana qebûl nedibû. Lê Pêxember aleyhî selatû weselam Xwedê Teala da xatirê wî erd hemû jê re kire camî kire mescid. Tu li ku de erda Xwedê tu taat û îbadet û li mêja xwe bikê qebûl e. Tê qebûlkirin. Ya va baş siviktayî ke. Ji va ummetê berê re zekat ji siya yek bû. Ji ummeta Pêxember re aleyhî selatû weselam ya zêr ya pera ji çilî yeka ya dexlê jî ji deha yeka. Ji van ummetê beriya me re malê xenîmê ne helal bû. Wextê ku ummetê berê bi pêxemberê xwe re diçûne herbekê û malê xenîmê ji kafira bi dest dixistin, ew mal nedixwarin. Li deverekê kom dikirin û agirek ji ezmana dihat dixwar, dişewitand. Ev elemetê ku qebûl bûbû. Wextê ku xayîntiyek tê de hatibane kirin, yanî hinek dizî tê de hatibane kirin, hineka tiştek ji wî malê xenîmê dizî bana, agir ji ezmana nedihat, nedixwar. Malê xenîmê ji wan re ne helal bû, lê Xwedê Teala ji ummeta Muhammed re aleyhî selatû weselam helal kiriya. Heta qiyametê. Wexta ku misliman bi kafira re herb û cîhadê bikin, ew malê ku ji kafira maya bi dest xistina, ew malê xenîmê ye li mislimana helal e. Kî çi dibêjê bila bêjê. Naxwe fellezîne amenû bîhî ew ê ku îman û bawerî bi vî Resûlê min anîna we ezzerûhû û qedr û qîmet û tazîm û rêz û hurmet jê re girtibin we neserûhû û alîkariya wî kiribin li hember muşrûk û kafira wettebe'un nûre lezî unzîle me'eh û dabine pey wê nûra ku jê re hatiye şiyandin pê re hatiye şiyandin yanî ku Qur'an a li pey wê Qur'anê çûbin Ha avana ulaike humul muflihun ha ew in ê di kar û qezencê de, ha ew in ê serfiraz û di xilasiyê de. Naxwe dibe ku îman bi vî Resûlî werê kirin. Qedr û qîmetê wî, tazîma wî werê girtin, alîkariya wî werê girtin û ew nûrha ku pê re hatiye şiyandin, ew ronahiya ku pê re hatiye şiyandin ku çi ye ku Qur'ana pîroz e, divê ku bibine pey, li pey wê herin wê qebûl bikin ji xwe re anayasa, qanûn û nîzam qebûl bikin, ha ev nêt kar û qezencê de ne. Naxwe ê ku ne wiha bê, ew î di dalaletê de ya, î di xisanê de ya û î di zerarê de ya û di hilakê de ya. Ava ji vê ayetê jî hate fêmê gelî temaşevana ku Muhammed jî aleyhî selatû weselam ji xeynî tiştê ku Xwe Teala di Qur'anê de gotin ev helal e, ev heram e, filan tiştî emir dike, filan tiştî nehî dike, ji xeynî vê Xwedê Teala bi riya wehya di xewnê de yan wehya ku wilo bavêje ser îlhama qelbê wî bi vî hawayî jî Xwedê Teala ev Izn û destûra ha daye pêxemberê xwe. Ne weke vanê niha ku derketine di va televîzyona de va îlahiyat û profesorê ku ane derketine wa êdî dibê em Quranê pê ve tiştekî qebûl nakin. Ewana virra dikin. Quranê dibê ne hewceyê hedîsê ye. Dibêjin dibê Quran ne hewceyê hedîsa ye. Û ew bi xwe bi seda kîtaba çêdikin. Dêna xwe bidinê de va profesorê ku dernakevine ser televîzyona. Her profesorekî bi seda kîtab nivîsandiye. Yaw hey profesoro, wekî ku Quran bes e, tu çima naxwe kîtaba dinivîsênî, tu kîtabê xwe difiroşê, tu tîcaretê pê dikê? Ê Quran bes e, çima tu bi seda kîtaba tu dinivîsênî? Hema raba wê Quranê bela bike û êdî mana ku tu kitêba dinivîsênî çi ya? Tu heq ji xwe ne dibînê ku tu kitêba binivîsênî. Û tu Quranê bidê tefsîrkirin û şîrovekirin, tu dibê ez ê Quranê bidime fêmkirin bi va kitabê xwe. Lê bila ew Muhammed pêxemberê ku Quran jê re hatiye, bila ew derheqê Quranê de tiştekî nebêje. Yanî ew yetkî, ew heq ji te re heye lê ji pêxemberê Îslamê re nîne. Dêna xwe bidê de wan profesora bi seda kitab nivîsandina. Ya tu çima kitaba dinivîsênî? Tu difiroşê, tu ticaretê pê dikê. Quran tenê wekî ku bes e. Quran bê hedîsê nabê. Erê, haşa nego em pêxember em dikine şirîkê Allah Teala. Ya Xwedê ev daye destê wî. Erê. Sûretê Tewbe ayeta 29 ayeteke dinê Rebê alemê wiha dibêje, Qatilullezîne şer bikin bi wan kesê ku la yu'mînûne billahî we la bil yewmil axirî ew ê ku îman û baweriyê bi Allah Teala û bi roja qiyametê îman û baweriyê nayînin bi wan re şer bikin. Gelî misilmanan, gelî eskerê misilmanan, gelî dewleta Îslamê ku hebê niha halê hazir ti dewletê Îslamê nînin. Dewletê Rojhilata Navîn hemû li pey qanûnê Ewropayê ne û li pey layîqliq û komûnîzm û demokrasiyê ne û Îstanbul Sozleşme û qanûnê beşerî ne. Halê hazir ti dewletê Îslamê nînin. Wextê ku dewletê Îslamê hebê divê ku çi bikê? Şer bikin, herbê bikin bi kê re? Ew ê ku îman û baweriyê bi Allah Teala û bi roja qiyametê nayênin divê bare şer bikin. Û bi wa kesê ku wela yuharrimûne ma harramallahu we rasûlih tişta ku Xuda û Resûlê wî heram kiriye ku ew jî wê heramiyê qebûl nekin hûn ê bare şer bikin. Meze di vir de got çi harramallahu we rasûluhu Xuda jî heram kiriye û Resûlê wî jî heram kiriye. Yanî Xwedê Teala jî di vê Quranê de tiştin heram kirine. Gotiye filan filan tişt heram û hinek tişt jî bi Resûlê xwe daye heramkirin. Yanî ji xeynî Quranê di sunnetê de di hedîsê de bi Resûlê xwe daye heramkirin. Ya Resûl filan tiştî heram dike. Ê ava wextê ku Resûl tiştekî heram neke nexwe çima wê xwe xwe Teala di vir de behsa Resûlê xwe bike? Naxwe kesê ku tişta ku Xuda û Resûl heram kirî ew jî wê heramiyê qebûl neke û îman û baweriyê bi Allah Teala û bi roja qiyametê newênê bi wan re şer bikin. Û wayê ku wela yedînûne dînel heqî ew ê ku dînê heq Îslamê ji xwe re dîn û nîzam û qanûn qebûl nekin hûn ê bi wan re şer kin. Ev kî ne? Ev kî ne ev ê ku îman û baweriyê bi Allah Teala û bi roja qiyametê nayînin? Û heramiya Xwedê û Resûl qebûl nakin û wî dînê heq qebûl nakin ew kî nin? Mînellezîne ûtûl kîtaba. Ew ê ku xwedî kîtab in, ku kîtab ji wan re hatiye dayîn. Yanî ev filah û Yehûdî îman û baweriyê bi Allah Teala bi roja qiyametê nayînin. Mezina baweriya filaha baweriya Yehudiya bi Allah Teala nîna. Baweriya wan bi roja qiyametê nîna. Tişta ku Xuda û Resûlê wî Muhammed aleyhissalatu vesselam heram kiriye wê heramiyê qebûl nakin. Dînê heq Îslamê qebûl nakin. Dibê bi wana re şer bikin. Heya kengî heta yu'tul cizyete an yedin. Heta ku bi dest werin cizya xwe bidin. Bidin dewleta Îslamê û wehum saxîrûn wilo rezîl û riswa û zelîl bi hawayekî zelîl werin cizya xwe bidinê de. Yanî van filah û Yehûdiyê ku di nav axa Mislimana û dewleta Mislimana de ne ku dewleta Îslamê hebe nabêje filah û Yehûdiya illa hûn ê bi zorê Misliman bibin ya hûn ê Misliman bibin yan em ê we bikuşin. Wilo nîne. Piştî ku cizya xwe dan, vergiya xwe dane dewleta Îslamê salê carekê yê zilam ne pîrek û zarok awana nadin zilamê wayê mezin wê bidin û bila dîsa li ser dînê xwe yê filahtî yehûdîtiya xwe bin eleqa me ji wan nîne lê bi şertê ku li ber dewleta Îslamê ranebin. Piştî ku li ber dewleta Îslamê ranebûn, bila li ser dînê xwe bin. Lê wextan ku di wê dewleta Îslamê de xayîntiyê li misilmanan bikin, zimandirêjayiya Xuda û pêxemberê Îslamê bikin û bi misilmanan re bibine xayîn û li ber dewletê serî rakin, helbet em ê wara em ê şer bikin. Weke ku pêxember aleyhî selatû weselam wextê ku hat li Medînê dewleta Îslamê ava kir, sê qebîleyê Yehûdiyan li wê dirê bûn. Bi van qebîleyê Yehûdiyan re, Wesîqa Medînê, Peymana Medînê danîn, qebûl kirin, îmze kirin. Got wextê ku hûn jî li vê peymanê xwedî derkevin, hûn bi me re xayîntiyê nekin, va şert û şirûtê ku me danîn hûn qebûl bikin, hûn jî li ser dînê xwe bin. Heta sê çar sala van Yehûdiyan xayîntî nekir, pêxember jî bi wan re şer û herb nekir. Lê kengî ku van Yehûdiya xayîntiya xwe kirin, eşkere kirin, Pêxember aleyhî selatû weselam bi emr û fermana Xwedê Teala hinek ji Medînê derxistin û hinek jî kuştin. Sê qebîle bûn. Du qebîle jê wan ji Medînê derxist û qebîla sisiya jî zilamê wa yê çekdar ê bi sîleh kuştin û pîrek û zarokê wa jî firotine wan qebîlê diyê Yehûdiya ê derdora Medînê. Ava heta ku van Yehûdiya xayîntî nekiribû, pêxember bi wan re herb nekir. Mana wê ne ev e ku ha niha êdî li welatê me te li kû dirê filahek, êzîdiyek, yehûdiyek dît here wî bikuje, mana wê ne ev e. Yaw niha dewleta Îslamê nîne kî? Ku dewleta Îslamê hebe û serî li ber rakin, Qanûn û nîzama Îslamê qebûl nekin, hingî hûn ê ware herbê bikin. Lê gava qebûl bikin, cizya xwe dan, vergiya xwe dan, bila ser dînê xwe bin. Erê, ma hemû dewletê dinyayê niha ne wilo dikin. Van dewletê dinyayê hemû jî ne yê misilmanan e. Di wê dewletê de got tu serî li ber wê dewletê rake, Dewlet jî wê serê te perçiqênî. Yê wê tu teror î. Wate got tu serî li ber dewletê nerakê. Di nava xwe de tu çiqa jî adiz jî bê adiz bibe dewlet nayê bela xwe li te nadê. Ê hemû dewletê dinyayê wilo ne. Ê dewleta Îslamê jî wilo bê. Ew jî wilo ye. Ava ji vê ayetê jî eşkere eşkere hate fêmê got tişta got Xuda û Resûl haram kiribê. Yani Xuda jî tiştine haram dike, Resûlê wê jî tiştine haram dike. Lê Resûl ji ber xwe bi nikarê heram bike. Tişta ku Xwedê pê daye heram kirin ew wî heram dike. Êdî Xwedê ne di Quranê de jê re gotiya bi riya wehya di xewnê de yan wehya ku wilo bavê ji ser qelbê wî îlham. Ha. Ayeteke din gelî temaşevana Sûretê Ehzab ayeta 36 a. Gelê temaşevana înşallah dengê vê mîkrofonê baş e newlo. Yani xweş tê fehmê. Ne weke ku miho di şikeftekê de bê, di çalekê de bê. Yani deng weke dengê şikeftê eksa deng li miho divegerê an na. Yani li cem we. Ku xweşik û spehî bê bi xêra xwe ji me re bêjin baş e. Hûn me hişyar bikin em zanibin. Sûretê Ehzab ayeta 59 Rebê alemê çi dibêje? Em guh lê bikin. Ya eyuhellezîne amenû Na mesela qevast. Ma galet erê. Sûretê Ehzab ayeta 36 Ma galet got. 36. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة. Heq nîne ji zilamekî bawermend û pîrekeke bawermend re. Yanî zilamekî ku ez bê bawermend im, ku bêje ez bawermend im, îman û baweriya min bi Allah Teala heye û pîrekeke ku bêje baweriya min bi Allah Teala heye, heqê wan nîne. Kengî? Îza qeza Allahu ve Rasuluhu emren, wexta ku Xuda û Resûlê wî qerara tiştekî dan ku ev tişt wê halo bê. Hûn ê bikin yan hûn ê nekin? Haydî heqê vê zilam û pîreka misliman nîna ku en yekûne lehumul xiyeretu min emrihim ku di wî îşê xwe de bi ser û dilê xwe bin, bi keyfa xwe bin. Bê ka em ê li gorî keyfa xwe kin. Wilo nîna. Xwedê û Resûl, mezin Xuda jî qerarek da di Quranê de û Resûlê wî jî ji xeynî Quranê Resûlê wî jî qerarekê bidê ku ev tiştê he wê hal û bê heqê wî nîne ku êdî ew bêjê ka ez ê îşê xwe bi ser û dilê xwe bi keyfa xwe ez ê bikim. Esil ez im ez ê seçima xwe bikim. Heqê wa wilo nîne. Wemen yasillaha Wa Resûleh, kesê ku bêemriya Allah Teala bike û bêemriya Resûlê wî bike, feqed zelle zelalen mubîna. Muheqeq ew ji rê derketiye bi rêşaşîtî ke eşkere eşkere ji rê derketiye. Ava li vê ayetê çi hate fêmê gelî temaşevana gelî Mislimana? Xuda qerarekê dide û Resûlê wî jî qerarekê bide. Divê ku hûn Qebûl bikin. Bêemriya wan nekin. Ev ayet li ser çi nazil bûbû gelî temaşevana? Pêxember aleyhi salatu weselam çû got keça xwe Zeynep yanî keça metka xwe keça metka xwe Zeynebê ji Zeydê kurê Haris re bixwazê. Ev Zeydê kurê Haris got bi koletî ewil hatibû Mekkehê hineka wî kirîbû piştre êdî diya me Xetîce Wextê ku pêxember re zewicî hediyeyî pêxember kir aleyhîsselatu weselam. Pêxember jî ew ji koletî azad kir. Û piştre dî dê û bavê wî lê pirsîn ha bihîstin ku vayê li Mekkehê ya. Hatin li Mekkehê ji pêxember re gotin ku em dixwazin ku tu kurê me bidê me. Bê tu çiqa pera heq pera dixwazî em ê wiqasî pera bidine te. Pêxember aleyhîsselatu weselam got na ez pera naxwazim. Got ha va hûn in û va kurê we ya. Got eger kurê we bixwaze li pey we were rê jê re vekiriya bê pera bi xwe re bibin. Û wextê got qîma wî were li vir bê jî îdî esil ew e. Zeyd got ez ê li Mekkehê bim li cem pêxember bin aleyhîsselatu weselam. Dê û bavê wî jî qebûl kirin, wî jî qebûl kir. Ji vê û şûnda êdî gotin ku Zeydê kurê Muhammed. Yanî ji bo ku Pêxember aleyhissalatu vesselam xwedîtî lê kir, qencî lê kir, bû Zeydê kurê Muhammed û ji koletî jî azad kiribû. Piştre bû zemanê zewaca wî, Pêxember aleyhissalatu vesselam jê re çû got keça metka xwe Zeynebê jê re bixwazê. Zeyneb û birayê xwe wa digot qey wê pêxember ji xwe re bixwazê. Wê ji xwe re bixwazê. Wexta ku fehm kirin dîtin ku Muhammed pêxember ne ji xwe re dixwazê ji Zeyd re dixwazê. Qebûl nekirin. Zeynebê jî û birayê wê jî qebûl nekirin. Meze pêxember hatiye ji keça metka xwe re dibêje dibê bi Zeyd re bizewice dibê na wele nazewicim. Birayê wê dibê na wele ez xweha xwe nadime Zeyd. Ava pêxember emrek kiriye. Hê ayet nehatiye dibê derheqê de. Ne ayetê gotibû bila Zeyneb bi Zeyd re bizewice. Pêxember jê re got got bizewice. Qebûl nekir. Birayê wê jî qebûl nekir. Aydê Xwedê Teala ev ayet li ser wilo şiyand. Got wexta ku Xuda û Resûlê wî qerarek dan, heqê wê zilam û wê pîreka ku bê ez musliman im heqê wan nîne ku îşê xwe bi keyfa xwe bikin. A piştî ku ev ayet hat, êdî Zeyneb jî û birayê xwe jî zewaca bi Zeyd re qebûl kirin. Serê ewil ne bi dilê wa bû, lê got Xwedê Teala qerar da, pêxember qerar da, ev ayet hat, êdî qebûl kirin. Ji emrê Xwedê re gotin semî'na wa ata'na. Ya Rabbî me gotina te me bihîst û me jê re îtaat û teslîmiyet me kir. Ha êdî pişt re mesela wê êdî dûvdirêj e. Zeyd û pîreka xwe lev nedikirin. Yanî Zeynebê Zeyda xwe neqayîl dikir. Zeynebê bi çavekî mezin li xwe dimêzand, digot ev Zeyd Kolekek bû û ez ji yeka Qureyşî ma û lo ji xwe razî bû. Qîma xwe pê netanî. Taliya talî Zeyd guazê berdim. Çiqa Pêxember aleyhissalatu vesselam jê re got neberde jî guazê berdim. Piştî got berda Xwedê Teala îdî Zeyneb li Pêxember meh kir. Piştî got îdî sê heyvê wê jî derbas bûn. Xwedê Teala pê re zewican. Di vir de hikmeta wê çi ya? Got di nav erebê wê dewrê de, di nav dewra cehaletê de yekî got ji xwe re kurek xwedî kirban û ne kurê wî jî bû lê digot kurê wî ya pê meşhûr bûbana êdî weke kurê heqîqî lê dimêzan yanî bi pîreka wî re got berdabane nikarîbû bizewicê. Êdî Xwedê Teala ev adetê cahiltiyê rakir, înqîlab rê kir. Got Muhammed ne bavê ti zilamekî ya ji we, ne bavê Zeyd e û ev adetê ku win e xwe pê digirin, ev adet hate rakirin. Bêjin bê Zeydê kurê Haris, ne bê Zeydê kurê Muhammed. Wî dî pê re Xwedê Teala nîkah kir, zewican. Evel di vir de pêxember qerarekê didê û Misliman jî qebûl dikin. Bawermend jî wê qebûl bikin. Eva ji vê ayetê jî hate fêmê ku Xwedê jî wê qerarina bidê û pêxember jî qerara didê. Lê ew qerara pêxember ne bi serê xwe ye. Dîsa Xwedê Teala jê re gotiye. Ha weke di vê mesela zewacê de ma ka Xwedê Teala beriya ku vê ayetê bişênê di ayeteke dinê de gotibû here Zeynebê ji Zeyd re bixwaze nexêr. Di xewnê de yan avête ser qelb jê re got. Pêxember gava qerara tiştekî da ew weke ku Xwedê qerar dabê. Û di hemû tiştê dî dê ne di wê meselê tenê de. Niha Xwedê û Resûl di Quranê de di hedîsê de tiştin heram kirina. Êdî niha dewletê dinyayê nikarin bê ka em ê seçimê bikin. Ma ev tiştê he bila serbest bê yan bila yasaq bê. Niha demokrasî û layîqlik û komunîzm çi dikin? Sandoqa dêne ber milet û êdî milet jî wekîlê xwe dişênê meclisa û ew meclis milet wekîlî li wê derê tişna yasaq dikin, tişna serbest dikin. Helalê Xwedê heram dikin, heramê Xwedê helal dikin. Ya qîma Xwedê û pêxember bi vî tiştî nayê. Xuda û Resûl carekê qerara xwe daya. Win nikarin qerarê bidin, win nikarin seçimê bikin. Hûn nikarin bê welamê bi ser û dilê xwe bin. Zina yasak e. Xwedê gotiye heram, nêzîk nebin. Ê ana qanûnê dewletê dinyayê de serbest kirine, zina serbest e. Zewaca bi çar jinan e helal e, Xwedê serbest kiriye. Qanûnê dinyayê beşerî dibe na wela yasak. Ya tiştekî ku Xwedê helal kiribê tu çilo yasak dikî? Rabbê alemê zewaca Zewaca keçike di bin 18 salî re keçike got bin 18 hare bê balix bû bê giha bê bîra mêra dibê û keyfa wê ji mêra re tê dixwaze ji xwe re bizewicê 16 salî jî bê 15 salî jî bê 17 salî jî bê got bixwaze bi qîma wê bê bixwaze bizewicê Rabbê alemê û Pêxember aleyhissalatu vesselam izn û destûr dane got bizewicê. Lê belê qanûnê beşerî seçim kirina dibêna wela yasaq. Keça di bin 18 re ku bizewcê yasaq em ê wa ceza bikin. Em ê bavê wê jî ceza bikin û mêrê wê jî em ê bikin. Lê ku ew keç herê zinayê bike di lîsayê de di unîversîteyê de li devera dinê sevgiliyê wê hebe bi sevgiliyê xwe re zinayê bike serbest e. Ava zinaya ku Xwedê yasaq kiriye ew serbest dikin û zewaca ku Xwedê serbest kiriye ew yasaq dikin. Ya Xuda û Resûl qerara xwe dan. Hûn nikarin qerarekê carekê dî bidin. Ê kesê ku bêemriya Xwedê û Resûl bike ew ji rê derketiye. Ya va niha çi dikin bi van qanûnê xwe bêemriya Xwedê û Resûl dikin. Helalê Xwedê heram dikin, heramê Xwedê helal dikin. Êdî mînakê wilo, ornekê wilo em karin bi hezaran bênin. Belê, gelê temaşevana. Gelê temaşevana bila xêra we bê. Vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin. Ka êdî wezîfa Muhammed aleyhi salatu weselam, wezîfa Pêxember aleyhi salatu weselam çi ye? Ku vê Qur'ana ku Xwedê jê re şiyandiye, vê Qur'anê ji me re şîrove bike. Bi me bide fêhmkirin. Gelek ayetê ku berferehî Meselê ku tê de berferehî Xwedê ji me re negotiya, êdî Muhammed aleyhi salatu weselam wa de ji me re zelal dike, berfereh. Şaxê wê goyî veşartîne wa şaxa ji me re derdixê. Weke çi? Niha Xwedê Teala di Quranê de dibêje li mêj bikin. Lê nabêje ka li mêja nîvro çar rikat in, sê rikat in, di do na. Li mêja mexrebê çend rikat in, li mêja eşayê çend in, li mêj bi çi betal dibe, şertên mêjê çi ne, erkanên mêjê çi ne. Quran va nabêje. Ê em ji ku zanin ku li mêja nîvro çar rikat in ya esrê çar in, wextê wê kengî ya, li mêja nîvro kengî tê kirin ya esrê kengî tê kirin, ji kengî heta kengî ya, ya mexrebê çend rikat in, ya eşayê çend in, ya sibeyê çend in. Ê ev ya hedîs, sunnet yanî uygulema pêxember vê ji me re dibêje. Quranê de vê berfirehiyê nabêje. Zekat, Rabbê alemê dibê zekatê bidin. Lê nabêje ka zekata çi heye ya çi nîna, zekata zêr çi qas a, got zêrê te perê te wene kîjan miqdarî zekat lê dikeve, pezê te, dewar, çêlek, deveh, miqdarê zekata wa çi qas a, zekat li çi dikeve li çi nakeve ya dexlê bi çi ya, zekata wê genmê avdayî bê zekata wê çi qas a, yê baranê bê ji çi qasî ya, ya garis çi qas a. Ê ev ya Quran berfirehî ji me re nabêje. Ê ev di ku dirê de dibêje? Pêxember aleyhî selatu weselam di hedîsê xwe de ji me re dibêje. Avaya ayetê Quranê di wê derheqê de dibê wa ma erselna min rasulin me ti rasulekî go me neşiyandiye îlla go me şiyandiye jî bi lîsanî qewmîhî bi zimanê gelê wî bi zimanê qewmê wî me wî şiyandiye. Yanî em her rasulê ku em dişênin her pêxemberê ku em dişênin ji kîjan qewmî re ku em bişênin bi zimanê wî em dişênin. Mesela pêxemberê ku werê nav kurmanca ewil werê nav kurmanca bi zimanê kurmancî yekî kurmanca tê ji wî qewmî ye. Yê ku werê nav tirka ewil pêxember werê nav tirka î bi zimanê tirka ye î ji wa wî welatî ye. Pêxemberê ku werê nav ereba î ereba. Yê ku werê nav Îngilîza îngilîzî ye, yê ku werê nav çînîya çînî ye, yê ku werê nav japona japonî ye. Yanî her miletekî ku Xwedê, her qewmekî ku Xwedê pêxember dişênê bi zimanê qewmê wî dişênê. Haydî Muhammed aleyhî selatu weselam ewil wextê ku hat ji kê re hat? Ji ereba re. Îdî ne ku ji erebê tenê ê Mekkeyê re pêxember hatiye. Ev ji hemû alemê re. Wa ma erselnake illa kaffeten linnasî beşîren we nezîra. Ya Muhammed me tişyandiye ji hemû mirova re bi beşîrî û bi nezîrî yanî hişyariyê te bike û mizgîniyê te bidê. Ê ku îman û baweriyê bênin mizgîniya wa cennetê tê bidê wa û yê ku îman û baweriyê bi te newênin tê wa hişyar bike wa bitirsênê bagirê cehenemê. Ez Rebbê alemê her Resûlê ku dişênê bi zimanê qewmê wî dişênê. Ê naxwe heq e ku alimê ku diwarisê pêxemberan e, naxwe her alimek bi zimanê qewmê xwe heq e ku we'za li wa bike. Tu kurmanc î. Naxwe heq e ku tu ji kurmancan re bi zimanê kurmancî tu we'za bikî. Ey alim, tu tirk î. Heq e ku tu bi zimanê tirkî tu ji tirkan re we'za bikî. Ey Îngilîz! Ev alimê ha Îngilîz e. Naxwe di nav Îngilîzan de heq e ku tu bi zimanê Îngilîzî tu ji wan re we'za bikî. Tamam tu kurmanc jî bê lê ku tu çûyî nav Tirka cimata te hemû Tirk bin heq e ku tu ji wan re Tirkî we'za bikî. Ê ey kurmanc tu kurmanc î û cimata te jî kurmanc in. Temaşevanê te guhdarvanê te kurmanc in. Cemaeta te kurmanc a. Ê naxwe ey melayê kurmanc, ey alim û seydayê kurmanc heq e ku tu jî ji qewmê xwe re, ji gundiyê xwe re tu bi zimanê wan tu ji wan re we'za bikî. Çima pêxember wextê ku Resûla dişênê bi zimanê qewmê wî dişênê. Ku îro di nav kurmanca de ez nikaribim bi zimanê kurmancî di camiyê de di mala Xwedê de ji gundiyê xwe re ez we'za bi zimanê wa bikim. Ez nikaribim bikim. Ev kêmayîk e. Yê ku nehêlê ez bikim. Ev zulmeke û neheqiyeke ji vê ayetê re dijberiyê dike. Ya Xwedê dibêje min Resûl şiyandine bi zimanê qewmê wî. Ew dibê na wela ez nahêlim tu bi zimanê qewmê xwe tu ji wan re we'za bikî. Zimanê ku ez bêjim te bi wî zimanî we'za bikî. Ya heyra gundiyê min ji wî zimanî fêm nakin. Welo fêm bikin jî zimanê wan ne ew ziman e. Dibê nexêr yek ziman. Ya yek ziman çênabe. Rabbê alemê dibêje çi? Ve min ayatihi îxtîlafu elsînetikum ve elwanîkum. Ji ayet û nîşanên Rabbê alemê ya ne wek hebûna zimanê we û ne wek hebûna rengê we. Evane tev ayetê Xwedê ne. Yaw her zimanek ayetek ji ayetê Rabbê alemê ya. Tu çima wê ayetê Tu qedexe dikê û tu nayê lê pêş ve herê bibê zimanê nivîsandinê û xwendinê û xeberdanê. Îllah tu dibê yek ziman. Ya Xwe Teala dibê gelek ziman in. Sûretê Hucurat de ayeta 15 heye baş nayê bîra min. Dibê Inna xeleqnakum min zekerin we unsa min we xuliqandine ji nêrekî û ji mêyekî we cealnakum şuuben we qebaîla me we kiriye şube şube qebîle bi qebîle millet bi millet ji bo çi lî tearefû ji bo wî ku hûn hevdû nas bikin yanî hûn heq û hiqûqê hevdû nas bikin Tu wî zimanê wî tu nas bikî, rengê wî tu nas bikî. Tu heq bidiyê da. Ne got tu wî heqî jê bistênî. Haydî me Resûl bi zimanê qewmê wî me şiyandine ji bo çi? Liyubeyyine lehum deqene mesaja Rabbul Alemîn bi wa bidê fahmkirin, bi wa bidê beyankirin, ji wa re şîrove bike. Yanî wê Xwedê kîtabekê şiyênê. Îdî ew kîtab wê çilo ji wî miletî re were fehmkirin bi zimanê wî pêxemberî. Ew pêxember yê wê kîtabê, wê mesaja Xwedê wê me bidê fehmkirin. Naxwe Quran ji me re hatiye, em nikarin ji Quranê fehm bikin. Got ne bi hedîsê pêxember bê, em ê Quranê seqet û kêmayî em ê fêm bikin. Divê got hedîsan em Quranê fehm bikin. Feyuzilullahu men yeşâ ve yehdî men yeşâ. Ê ku Xwedê bixwazê yê wî ji rê derxê û yê ku Xwedê bixwazê jî yê wî înê ser hîdayetê. Yanî kî çi layîqê kê bê, layîqê çi bê, wê Xwedê Teala wê bidiyê da. Ev çi ayet bû? Sûretê Îbrahîm ayeta çara. Sûretê Nehl ayeta 44 de jî Rabbê Alemê wiha li dibêje, Wa enzelna îleyke zîkra Ya Muhammed me Quran dînê Îslamê me ji te re şiyand. Ji bo çi? Litubeyyine linnasî Deqene tu ji mirova re şîrove bikî. Were were. Were Aferîn. Navê te çi ye? Firdewsa. Firdews. Cennetul Firdews. Xwedê te salih ke Firdewsê. Aferin ji te re. Belê. Wa enzelna ileyke zikra muhaqqaq me ya Muhammed me ji te re zikir, me ji te re Quran, dînê Îslamê me nazil kir, me daxist litubeyyine linnasî. Deqene tu ji mirova re wê zikrî, wê dînî tu ji wan re şîrove bikî. Tu bidê fahmkirin. Litubeyyine linnasî ma nuzzîle îleyhim wî tiştê ku ji wan re nazil bûya. Yanî wê Qur'ana ku ji wan re hatiye şiyandin tu bi wan bidê fêmkirin. Ê ava weke di vê mesela li mêjê de. Rabbê alemê ji me re di Qur'anê gotiye li mêj bikin. Ê em nizanin em ê rojê çend cara kin. Li mêja nîvro kengî ya? Li mêja nîvro çend rik'et in? Şert û şirûtê li mêjê çi ne? Li mêj bi çi betal dibe? Ê va tişta em nizanin. Di Qur'anê de ji me re negotiya. Hedîsên pêxember, uygulemaya pêxember, kirinên pêxember vê me dê fêmkirin. Gotiye zekatê bidin. Hene hecê, ê kaydê hec, şert û şirûtê hecê çilo ne? Em ê çawa bikin? Em ê çi bikin? Hec bi çi betal dibe? Ev ji Xwedê Teala di Qur'anê de ji me re negotina. Ev îdî sunnet, hedîs bê ji me re dibêje. Weleallehum yetefekkerûn. Hêvî heye muheqeq ku avana ji xwe re bifikirin. Ha, avana ji xwe re bifikirin. Deng çawa bû? Xweş e. Na wele hê maye. Baba bunu koysana. Tamam. Firdevs. Carê bi kurmancî biştexle tamam. Erê. Erê bi kurmancî biştexle. Gelî temaşevana heqa ku her milletek Kî bi çi zimanî zanê, zimanê wî çi ye bi zarokê xwe re jî bi wî zimanî biştexilî. Weke ku niha her geya. Tovê xwe bi xwe re şîn dike, wexta ku hişk bû jî wî tovî di pey xwe re dihêlê. Saleke din eynî geya ji wî tovî şîn dide. Çi taam û çi fêkî û çi dara ku heya îlla wî tovê xwe şîn dike. Geyayê xerdelê tovê kundira dendikê kundira bi xwe re şîn nake. Kundir di nava xwe de dendikê şebeşa dernaxin. Petîx dendikê tiroziya dernaxê. Tirozî dendikê bacanê reş, tovê bacanê reş dernaxê. Bacanê reş tovê kunciya çênakê. Her taamek û fêkiyek, her geyakekî ku heya piştî xwe re wî tovî dihêlê. Ayeta niha ku me xwendî di sûretê Rûm ayeta 21 e 22 de Rebê alemê dibêje çi her ayetek her zimanekî we her rengekî we ayetek ji ayetê Rebê alemê ye. Naxwe kurmancî jî ayetek e. Zimanê kurdî ew jî ayetek ji ayetê Xwedê ye. Zimanê tirkî ayetek ji ayetê Rebê alemê ye. Zimanê erebî, îngilîzî, fransizî, îtalyanî, çînî, japonî, hindî bê çiye welhasil evane hemû zimanê Xwedê Teala ne ayetê Xwedê ne. Ê heqe naxwe kurmanc bi zima bi zarokê xwe re bi kurmancî biştexilê deqenet pey xwe re nesleke kurmanc bihêlê. Ev zimanê kurmancî winda nebe. Ê tirk heq e ku bi zarokê xwe re bi tirkî biştexilê. Deqena di pey xwe re nesleke li ser zimanê tirkî bihêlê. Yê alman bi zarokê xwe re bi almanî biştexilê. Ne ku em dibê bila ji zimanê xwe pê be ti zimanê dî nizanibin. Nexêr, em ne vî tiştî dibêjin. Heq e ku ewil zimanê xwe wê dî piştî ku zimanê xwe baş elimî bixwênê, binivîsênê, pê xeber bidê, êdî bila bi hemû zimanê dinyayê zanibê baş e. Her zimanek ayetek ji ayetên Rebbê alemê ye. Ê tu dimêzênê niha kurmancê me. Dê û bavê me mere bi kurmancî ştexilîne. Dê û bavê me bi tirkî nizanin. Hê jî nizanin. Dê û bavê me bi tirkî nizanin xweşik. Bi me re bi kurmancî ştexilîn. Elhemdulillah bi me re bi kurmancî ştexilîn. Niha bi kurmancî jî zanin. Û em tirkî jî zanin. Elhemdulillah em bi erebî jî zanin. Ê goyî dî niha ez bi zaroka xwe re kurmancî neştexilim. Ez bi ezê bi tirkî ştexilim. Eva êdî zaroka min ê elmê tirkî lê na elmê kurmancî. Eva piştî min re nesleke kurmanc nema. Nesleke tirk ma. E ew ê dî jî wilo bi zarokê xwe li tirkî biştexilê. Ew ê dî jî, ew ê dî jî, ew ê dî jî ama bêje kurmancê me hemû î niha ev nesla niha. Got mekteb xwendîne li ber televîzyonê mezin bûne, li ber mekteba mezin bûne. Ev nesla niha hemû bi zarokê xwe ne bi tirkî diştexilin. Ê kurmancê me îna bi ereba bi zarokê xwe re bi erebî diştexilin. Ê di nav farisa de bi zarokê xwe re bi farisî biştexilin. Ê naxwe em got çûn bavê me ji xwe vaya bav û kalê me a li ber çûndinê ne. Em jî got niha em herin. Ê zarokê me êdî nema bi kurmancî zanin eva zimanekî got ayetek ji ayetê Xwedê kurmancî mir nema. Ez ji tirkan re jî eynî tiştî dibêjim. Tirkê ku çûne Ewropayê, çûne Almanya, çûne Hollanda, çûne Fransa, çûne Îtalya. Ez ji wa tirkan re jî dibêjim, ez bangê li wa tirkan jî dikim. Ey tirkê ku hûn çûne wê dirê, hûn çûne Hollanda, hûn çûne Fransa, hûn çûne Almanya. Ewil bi zarokê xwe re bi tirkî biştexilin. Bila zarokê we bi qasî we bi tirkî zanibin. Û wê dewletê ku zimanê wê almanî ya, bila bi qasî wê almanî jî zanibin. Lê belê ewil bila bi tirkî zanibin. Kurmancê me yê ku çûne Almanya, çûne Fransa, çûne Îtalya. Kurmancê me ewil bila bi zarokê xwe re bi kurmancê biştexilin. Piştî wê re êdî bê li kîjan dewletê ne, li nav kîjan miletî ne, bila zimanê wî miletî ji wa bêhtir zanibin. Her zimanek ayetek ji ayetê Rebê alemê ye. Em nikarin neyartiyê bi zimana re bikin. Ava ku em dibêjin bi zarokê xwe re bi kurdî biştexilin bi tirkî neştexilin ne ji nîjadperestî û irqçîtiyê em vê dibêjin. Ev nabe nîjadperestî, ev ne irqçîtî, ev ne milliyetçilik a. Milliyetçilik, irqçilik çi ya? Ku îslam heram û qedexe dike. Got tu alîkariya qewmê xwe, eşîra xwe, qebîla xwe tu alîkariyê bikê welew zalim jî bê. Yanî qebîla te, eşîra te, xweyê te zalim in jî, neheq in jî tu bê wela zê ji bo ku ê min ez ê sere ê. Ha ev bû asabiyet, ev bû miliyetçilik, ev bû irqçîtî, ev bû nîjadperestî. Îslam vê qebûl nake. Lê ku xweyê te, eşîra te, qebîla te a mafdar bin, a mezlûm bin, bindest bin, neheq bin, yanî neheqî li we hatibê kirin, Di sere werê ev nebû nîjadperestî, ev nebû mîniyetçilik. Gava dibê bi zarokê xwe re bi kurmancî biştexila ev ne mîniyetçilik a. Ne got dibê zimanê tirkî qedexe bike. Bi zimanê tirkî jî zaniba. Zimanê tirka ya qedexe neke. Lê ewil bi zimanê xwe jî zaniba. Tu bi zimanê xwe nizanibê Tu di vir de ayetek ji ayeta Xwedê Teala tu hindo hindo tu winda dikê, tu dibê sebebê windabûna wî em pê mesûl dibin. Gelî temaşevanan. Belê em mesele jî bi xêra Firdewsê Xwedê Teala kira wesîla em mesele hate holê na xwe mijara me ne ev bû lê di her tiştekî de hikmeteke Rebbê alemê heye Firdews Xwedê Teala wê salih bike înşallah. Bike layiqê Cennetul Firdewsê, emelekî salih, xizmetkareke Îslamê înşallah jê re bike nesîb. Bû sebeb me got elhamdulillah di her tiştekî de hikmeteke îlahî heye. Ka êdî kesên ku îtaata Resûlê Xuda bikin xelata wan, mokafata wan, encama wan wê bibe çi? Yanî ji va ka ayeta me fêm kir û divê ku em îtaata Xwedê bikin. Ê tamam ku êdî na em îtaata Xwedê û pêxember bikin. Ê ku êdî niha em îtaata pêxember bikin. Yanî wê di netîceyê de wê çi derkeve? Mokafata me wê bê çi? Deka êdî em wê lê mêzênin. Sûretê Nehl ayeta 44 a. Sûretê Nehl Ayet 44. An suretê Nîsa. A suretê Nîsa ayeta 13 û 14. Dibe tîlke hududullah. Ha avana ev tiştê ku me gotin di Qur'anê de avana hududullah in hududullah. Yani sînorê Xuda na. Qanûn û nîzamê Xudê na. Rêbazê Xudê Teala na. Hudud. Sînor. Tixûb. Her qanûneke Xwedê, her emr û fermaneke Xwedê evane hudûdek e. Weke tê dibê dibê xetsohr, qirmizî çizgî. Her dewletekê hudûdekî xwe çêkiriye, hudûd, sînor. Got tu sînorê wî derbas kir, terq wê bavêjê. Wê nîşanê li te bigire, wê te di hudûd de wê te bidê erdê wê te bikuje. Newlo, ka hera sînorê dewleta hawîrdor têl kirina, dîwar kirina, ka ser dîwarê wê hudûdê dewletê re bi qaçaxî derbas biba, nobetçî eskerê wê dewletê te bibînin wê nîşanê li qehfê serê te wê girin an negirin? Wê teq eynî deqê de wê te li wê dê bikujê. Gava tu sînor derbas bikî. Qanûn, anayasa her dewletekê beşerî qanûnê wê hene. Te qanûna wê te binpê kir te perçiqan, tu li ber qanûna wê rabûyî dewlet terq wê serê te perçiqênî. Wilo ye ne wilo ye? Wilo ye. Ê hudûdullah jî hene, qanûna Allah jî heye. Ê ku vê qanûnê binpê bike biperçiqênê, Helbet li dunya û axiretê wê Xwedê Teala ceza bidî da. Lê ku wê hudûdê Xwedê Teala muhafaza bike, îtaata Xwedê û Resûl bike, kayî de mêzênin bê ma wê çi bê. Wa men yutî'illahe we rasûleh Kesê ku îtaata Xweda û Resûlê wî bike, yudxilhu cennatin yê wî têxê bax û baxçene wilo da ku tecrî min tehtîhel enhar di binê wara çem û robar diherikin. Ha na xwe tu îtaata Xwedê û Resûl bikê, neze tu îtaata Resûl bikê, Xwe Teala behsa îtaata Resûlê xwe jî kiriye. Wê te têxê wan bax û baxçe û cennetê ku di binê wa re çem diherikin. Xalidîne fîha, wê ebedî tê de bimênin, we zalike fewzul azîm. Ha kar û qezenc û serfiraziya mezin ev a. Lê we men yasîllaha we rasûleh kesê ku bêemriya Xwedê û Resûlê wî bike, yanî ku ez hudûdullaha nas nakim, ez qanûna Xwedê nas nakim, ez Muhammed, ez pêxember nas nakim. Li hember qanûna Xwedê û pêxember ez ê qanûn û nîzamekê çêkim. Helalê Xwedê ez ê heram bikim û heramê Xwedê ez ê helal bikim. Yasaqê Xwedê ez ê serbest bikim, serbestê Xwedê û pêxember ez ê yasaq bikim. Kesê ku vê bêemriyê, vê isyaniyê li hember Xuda û Resûlê wî bike û ve yeteedde hudûdeh û hudûdê Xudê, sînorê Xudê derbas bike, yudxilhu naran yê wî têxê agirekî wilo ku xalîden fîha, ebedî tê de bimêne. Ve lehu ezabun muhîn û jê re ezabekî ku wî rezîl û riswa bike, ezabekî wilo jê re heye. Naxwe evan taxût û zalimê ku li hember qanûna Rebbil Alemîn qanûn û nîzama çê dikin bi navê layqliqê û demokrasiyê û komûnîzmî û sosyalîzmiyê helalê Xwedê heram dikin, heramê Xwedê helal dikin, evane wê Xwedê Teala mizgîniyê didê wa. Dibê ez ê we têxme agirekî de ebedî hûn ê tê de bimênin û ezabekî ku we rezîl û riswa bike ji we re heye. Elhamdülillah. Belê, ka hûn dixwazin biceribênin. Dewleta ku hûn e tê de ne hema carekê wilo bi ceribandin bi heneka ve herin ber hudûd û hudûd derbas bikin bê mayê çi ji wekî. Biceribênin. Sûretê Ehzab ayeta 71. Gelî temaşevanan bila xêra we bê. Vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin. Van hudûdê Xwedê, va qanûn û nîzamê Rebê alemê bigihênine hemû deverê dinyayê. Bila bela bibin, bila xêra we bê. Xwedê ji we razî bê. Sûretê Ehzab ayeta 71 jî Xwedê Teala wiha dibêje, Wemen yutî'illahe we rasûleh Kesê ku îtaata Xwedê û Resûlê wî bike. Mezin îtaata Xweda û îtaata Resûl. Mezin pevra. Yani Xwedê jî wê tişna bêje dibê gon qebûl bike. Îdî Xwedê Teala di ku dilê de tişta dibêje di Quranê de. Û ji xeynî wê Resûl jî tişna ji me re dibêje. Ha kesê ku îtaata Xwedê û Resûlê wî bike feqed faze fewzen azîma. Muheqeq wî kareke mezin û qezenceke mezin wî kiriye. A. Sûretê Fetih ayeta hîvdeha. Wa men yutî'illah we rasûleh Kesê ku îtaata Xuda û Resûlê wî bike, yudxilhu cennatin yê wî têxina Xwe Teala yê wî têxê bax û baxçene wilo ku tecrî min tehtihel enhar got binê wan re çem û robar diherikin lê we men yetewella kesê ku pişta xwe bide Xwedê û Resûlê wî yanî îtaata Xuda û Resûl neke yuezibhu ezaben elîma Wê Xwe Teala wî bide ezabdan bi ezabekî bi êş. Ezaben elîmen. Ezabekî bi êş wê wî pê bide ezabdan. Dîsa sûretê Tobe ayeta 71 Ve yutî'ûn Allah ve Rasûleh. Evan bawermenda îtaata Xwedê jî dikin û îtaata Resûl jî dikin. Haulaike seyerhamuhumullah. Ha vanê wilo wê Xwedê Teala rehmê li wa bike. Mezin Xwedê mizgînî da. Got hûn îtaata Xwedê û Resûl bikin wê Xwedê Teala rehmê li wa bike. Naxwe rehma Xwedê li kê ya? Xwedê Teala wê rehma xwe li kê bike? Ê got îtaata Xwedê û Resûlê wî bikin. Naxwe ê got bêemriya Xwedê û isyaniya Xwedê û Resûlê wî bikin wê Xwedê Teala xezeba xwe û ezabê xwe li wa bike. Yaw tu dimêzênê vanê ne musliman, fillah bin, yehûdî bin, mecûsî bin, êzîdî bin, komunîst bin, ateîst bin, layîqliq bin, demokrat bin, vanê welhasil ê ku îslamê ji xwe re dîn û nîzam qebûl nakin. Tu dimêzênê eşkere eşkere bêemriya Xwedê û Resûl dikin. Muhammed ji xwe pêxemberî qebûl nake. Henekê xwe bi qanûna Rebbil Alemîn dike, henekê xwe bi şerîetê dike. Wê dî em dibê wela wê Xwedê rehmê li wa jî kê. Ew jî hene cenetê. Ya Xwedê Teala dibê ez rehmê Li wan nakim. Ava di van ayeta de eşkere eşkere got, got ez rehmê li wan nakim, yê got îtaata wa bike ez ê rehmê li wa bikim. Mesela ayeteke Ali İmran, ayeta 132 Dîsa Rabbê alemê dibê Ati'ullaha ve Rasul îtaata Allah Teala bikin û îtaata Resulê wî bikin. Leallekum turhamun. Muheqeq wê rehm li we werê kirin. Yanî ku hûn îtaata Xwedê û Resûlê wî bikin, hewre vê dirê. Navê te çi ye? Wele vê de hewre tîjo. Were were. Ve ati'ullaha ve rasule leallekum turhamun. Îtaata Xuda û Resûlê wî bikin muheqeq wê rehm li we werê kirin. Naxwe ku hûn îtaata Xudê û Resûl nekin rehm ji li we nayê kirin. Yanî roja qiyametê rehm li we nayê kirin. Lê li vê dinyayê dîsa Xudê Teala rehman e. Xwe Teala rehma xwe li kafira jî dike. Li hemû kesî dike. Yanî nimetê xwe, qenciyê xwe li hemû kesî dike. Lê roja qiyametê wê Xwe Teala rehma xwe yanî razîbûna xwe, ceneta xwe wê bidê bawermenda Mislimana tenê. Divê ku wiha li werê zanîn. Erê. Ka derî bigire. Sara, derî bigire. Mesela Ali İmran Suud du. Sureti Ali İmran kaidî yê ku muxalefeta Xudê û Resûlê wî bike, muxalefeta pêxember bike kaidî çi jê re heye? Me got yê ku îtaetê bike cennet jê re heye. Lê yê ku îtaeta Xudê û Resûlê wî neke çi jê re heye? Babay Rabbê Alemê wê jî dibêje Qul tu bibêje ya Muhammed Ati'ullaha we Resûl îtaeta Allah Teala bikin û îtaeta Resûl bikin. Pêxemberê wî Muhammed axir zeman fe in tewellew eger vana pişta xwe dan yanî îtaata Xwedê û Resûl nekirin fe innallaha la yuhibbul kafirîn muheqeq Allah Teala hej kafiran nake. Mesela eşkere eşkere dibêjî ê ku îtaata Xwedê û Resûlê nekin pişta xwe bidina qanûna Xwedê û Resûl. Emr û fermanê Xuda û Resûl qebûl nekin pişta xwe bidinê de ava dibine kafir Xwedê Teala jî hej kafira nake ava eşkere eşkere dibêjî ya ê ku kafir bê Xwedê de hejê nakim ey Musliman heke tu Muslimanî vaye kîtaba te got te bawerî pê aniya dibê ez hej kafira nakim ez rehma xwe li kafira nakim çima naxwe tu dibê wela kafir jî wê hene cennetê Çima na xwe ku yekî kafir dimire di Facebookê de tu dinivîsênê tu dibê cihê wî cennet bê rehma Xwedê lê bê. Ê? Ev çilo çê dibê? Belê. Deng zaf çi? Gelî temaşevana em ê dersa xwe ya îro bi vê mîkrofonê em ê berdewam bikin. Ew di pişt ra me li xwe guhdarî kin ka çawa ye. Gelî temaşevana bila xêra we bê hevalê xwe dawetî vê sayfa me bikin. Vê malpera me vê sayfa me bişopênin û vê weşana me ya zindî a niha jî parve bikin. Hemû kes di Facebookê xwe de parve bikin bişênin. Ne li ser Messengerê yanî di profîlê xwe de di di sayfa xwe di Facebooka xwe bi xwe de yanî bişênin. Bila xêra we bê gelî temaşevana. Sûretê Nîsa ayet 48, 47 û 48. Ve yequlûne evan munafiqa dibêjin dibê amenna billahi ve bir Resulî. Dibê me îman bi Allah Teala û bi Resulê wî me îman aniye. Wilo dibêjin ji xwe re. Ve ata'na û dibê me îtaata Xwedê û Resul kiriye. Wilo bi devê xwe dibê me îtaet kiriya, me îman û bawerî bi Xwedê û Resûl aniya, lê sümme piştre yetewella pişta xwe dizîvirênin, pişta xwe didin ferîqun minhum qismek ji wan kesa min ba'di zalîka piştî vê gotinê re berê xwe dizîvirênin. Ya bi devê xwe dibê me îman aniye bi Xwedê û Resûl. Wî dît dimêzênê hal û tevgera wa, rabûn û rûniştinê wa ziddê Xwedê û pêxember in. Ava Xwedê Teala di behsa va de dike çi? Dibê we ma ulaike bil mu'minîn. Ev ne bawermend in. We ma ulaike bil mu'minîn. Avane ne bawermend in. Me de çi qab devê xwe bêjî îmana min bi Allah heye jî, îmana min bi Resûl heye jî darawa dike. Xwedê Teala dibê ev ne bawermend in. Ve îzâ du'û îlallâhi ve rasûlihî Wexta ku dawa wa tê kirin bal Xwedê û Resûlê wî ve ji bo çi? Liyehkume beynehum Ji bo ku Xweda û Resûl di nava wa de hukum bikin. Mesela bakine wan bê werin bila Xwedê û Resûlê xwe di nava we de hukmekî bikin. Mehkeme, anayasa, qaym, qanûn û qerarê bidê. Îza ferîqun minhum mu'rîzûn, Tu dimêzênê qismek ji wan pişta xwe didine qanûna Xwedê û Resûl. Mehkema Xwedê û Resûl qebûl nakin. Naxwe Xwedê û Resûl ji bo wî çi ne? Liyehkume beynehum. Werne bal Xwedê û Resûlê wî be ji bo çi? Wezîfa Xwedê û Resûl deqene hukum di nava me de bike. Bibe mehkeme, bibe anayasa, bibe qanûn. Dîsa sûretê Nîsa ayeta 65 Rabbê alemê dibê fela newlo ya we rabbîke ez son dixwim bi Rabbê te ya Muhammed la yu'mînûne avane îmanê nayênin îmana wa çê nabe heta yuhekkîmûke heta ku te bikine hekem te bikine hakim Fîma şecere beynehum, di wî tiştê ku xirr û cirra ku di nav wa de çêbûye, divê ku te di nav xwe de bikine hekem. Yanî van kesa heta ku te nekine hakim di nava xwe de, were mejev safî bike, bê te çi mehkeme qerar da, em pê razî ne. Heta te nekine hakim ji xwe ne, îmana wa çênabe. Naxwe Muhammed ji bo wî çi ye? Hekemtiyê ye, hekemtî. Yanî hukum bikî. Û sima piştî go pêxember hukmê xwe da, qerara xwe da, la yecîdû fî enfusihim haracen. Divê go di dilê xwe da bêhntengiyê, adiziyê nebînin. Mîmma qezeyte ji wê qerara ku te dayî. Yanî ya Muhammed ew qerara ku te daya divê ku pê razî bibin, qebûl bikin. Ve yusellîmû teslîmen û tam jî teslîm bibin. Tişt nabê. Gelî temaşevana telefona me qulibî. Erê. Tişt nabê, na tişt nabê. Baba. Erê. Cana tiştê hal û çê dibin. Naxwe heta ku Muhammed di nav xwe de nekine hekem û bi qanûna qerara ku daye jî bêhna wa teng nebe û bi timamî heta ku teslîm nebin îmana wa çênabe. Çi qa bi devê xwe bêjin em musliman in jî, çi qa bi devê xwe bêjin em bawermend in jî û li mêj jî bikin, rojê jî bigirin, lê ku Muhammed di nava xwe de nekine hekem, qanûna Xwedê û pêxember qebûl nekin, ew ne musliman in. Û xilas. Mesele safî ye, jeb zelal e. Gelî temaşevana wela ayet hê zehf in. Ez zanim dûvdirêj jî çêbû, vêga min adiz jî bûne lê li qisûrê nemêzênin. Em ê bêjin, em ê dewam bikin. Sûretê Nîsa ayeta 115. Wemen yuşaqiqir Resûl Kesê ku muxalefeta wî Resûlî bike, yanî pêxemberê min î axirzeman Muhammed aleyhîsselatu weselam, kesê ku muxalefeta wî bike, min ba'dî ma tebeyyene lehu'l huda, piştî ku hîdayet, riya rast, jê re xuyayî bû, piştî ku hîdayet, Riya rast jê re xuyayî bû û hê jî muxalefeta Muhammed bike. Ve yettebî geyre sebîlil mu'minîn û bide pey şopa ne bawermenda, şopa vanê ku ne bawermend in, evê ku ne musliman in bide pey şopa wana. Yanî îslam jê re hatiye. Riya rast me jê re gotiye û hê jî muxalefeta pêxember bike û herê bide pey riya qanûnê vanê kafir ê ne bawermend. Xwedê Teala dibê nuwellîhî ma tewella. Em ê wî di wê riya wî yê dalaletê de bihêlin we nuslîhî cehennem û em ê wî têxine cehennemê de we saet mesîren ew der çi vegereke pîs e ew cehennema bê çi vegereke pîs e. Yaw kam li vê ayetê bifikirin gelî temaşevana. Mêzene piştî ku hîdayet riya rast ji me re hat û em muxalefeta pêxember bikin û em herin bidine pey riya ê ne bawermend. Ka niha me wilo kiriyan me wilo nekiriya. Ev 200 sala welatê Rojhilata Navîn welatê Muslimana Piştî ku Îslam, Quran, Hedîs. Dînê Îslamê, qanûna Rebbil Alemîn, şerîeta Rebbil Alemîn di nav me de bû. Me muxalefeta pêxemberê xwe kir û em çûn li pey vayê ne bawermend, vayê ne musliman, Avrupa. Fillah û Yehûdiya em çûn li pey wa çûn. Layîqliqa wan, demokrasiya wan, komunîzmiya wan, sosyalîzmiya wan, Îstanbul sozleşmeya wan, hemî urf û adetê wan me anîne nav xwe. Mesela em li pey wa çûn. Me dev ji Quranê qera, me muxalefet bi pêxember re kir û em li pey riya Ewropayê, em li pey riya demokrasî û layîqiliqa filah û yehûdiya em çûn, ava êdî Xwedê Teala jî ev tişt anî serê me. Ave lomanê ev hatiye serê me. A mesele ev e. Gelê temaşevanan. Em dibê ma çima Musliman dewletê Muslimana di vî halî de ne? Yanî dewletê ku millet Musliman e ha ne ku qanûn Musliman in. Çima em di vî halî de ne? Ji bo ku me dev ji Îslamê qera, me dev ji riya rast me qera, me muxalefet bi pêxemberê Îslamê re me kir, em çûn li pey Îstanbul Sözleşmeyê çûn. Em li pey layîqliq û demokrasî û komûnîzmiyê çûn, êdî Xwe Teala vanî serê me. Ev cezayê me ye. Êdî Xwe Teala bi destê van zalima, van kafira êdî me ceza dike. Ha mesele ev e gelî temaşevanan. Sûretê Nûr ayet 62. İnnemel mu'minûne ancak muheqeq bawermend ew in bawermend kî ne? Eva wê xwe Teala wesf û nîşanê bawermenda şertê bawermenda çi ava wê divî em di vir de wê ji me re bêjê. İnnemel mu'minûne muheqeq bawermend ew in ellezîne amenû billahî ve rasûlîhî îman bi Allah Teala û îman bi Resûlê wî anîne. A bawermend ev in. Naxwe ku îmanê bi Allah û bi Resûl newênin ev nebine bawermend. Ê ka niha fillah û Yehûdî, Êzîdî, Mecûsî, Komûnîzm, ateîzî, layîqliq, demokrasî avana îmanê bi Resûl tênin? Na. Muxalefeta Xwedê û Pêxember dikin. Ew ji xwe re qanûnî nizama çêdikin. Ve îza kanû me'ehu wextê ku bi Pêxember re bin ala emrin cami'in yanî îşekî ku bi hev re dikin yanî ew û Pêxember bi hev re îşekî û karekî bikin lem yezhebû naçin yanî dev ji îş naqerin û naçin heta yeste'zînûhu heta ku izn û destûrê jê bixwazin. Yanî Musliman ev in wextê ku bi Muhammed re bi pêxember re îşekî bikin û bê ka em ê serekî hene malê îşê min heye ez ê çime filan deverê heta ku izn û destûrê ji pêxember nexwazin naçin. Ê Musliman wilo bûn. Mesela di gelek îş û kara de wextê ku Muslimana bi pêxember re îşek dikir mesela camî ava kirin wextê ku li dora Medînê xendeq kolan Car carna eshabiya îşê wa çêdibû wê hene malê ji pêxember izn û destûr dixwestin ku pêxember izna wa dabana diçûn ku izn nedabana nediçûn. Lê ev munafiqê li Medînê yanî Yehûdiyê ku munafiqtî dikirin yanî bi devê xwe digot Musliman in ê di nav Muslimana de bûn wa jî car carna bi wa re diçûne camiyê nimêj dikirin. Diviyabû ku ew jî anî Muslimana xendeqê bikolin û îşî bikin. Ê munafiqa bê izn û destûr diçûn. Dev ji wî îşî diqeriyan, izn û destûr ji pêxember nedixwestin û diçûn. Eva Xwedê Teala munafiq û Musliman nîşana wan li vê dirê ji me re got. Ê Muslimana izn û destûrê dixwazin û diçin, ê munafiqa izn û destûrê naxwazin. Innellezîne yeste'zînûneke, muheqeq wanê ku destûrê ji te dixwazin ya Muhammed, haûlaîkellezîne yu'mînûne billahî ve rasûlîhî, ha ev in yê ku îman û baweriyê bi Xwedê û Resûlê wî tênin. Ha ev in. Ev e dawa xwe de rast in. Naxwe ew ê dî derewa dikin, virra dikin. Feîza iste'zenûke, ya Muhammed wexta ku destûr ji te xwestin, lî ba'zî şe'nîhim ji bo hinek îş û karê xwe, yanî goya Resûlê Xwedê ka izn û destûra me bide me hene filan îşê me heye, fe'zen iznê bide lîmen şi'te minhum kî ji wa tu bixwazî tê izna wî bidê. Ê ku tu bixwazî tê izna wî bidê. Ê ku tu nexwazê tu zina wî nadê. Yanî destê te de esil tu wî. Yanî tê qerarê bidê. Te xwest izina wî bide bila herê malê, herê îşê xwe bike. Te nexwest bê neçe. Westexfir lehum Allah û ji wan re daxwaziya efwa gunhê İnnallaha gafurur rahim muheqeq Xwe Teala yî Gafûr e û yî Rehîm e. Gelî temaşevana di ayete sê ayete dî jî man em ê wê jî bêjin û îdamê li vê dirê bi dawî bikin. Gelî temaşevana Sûretê Ehzab ayeta 66 a Rabbê alemê hal dibêjê dibê yewme ya Muhammed bi bîr bêna wê roja ku tuqellebu wucuhuhum finnar. Tamam hat. Belê gelî temaşevana înterneta me qut bû. Em ê dîsa berdewam bikin. Li qusurê nemêzênin. Yewma wê roja ya Muhammed vê jî bi bîr bêne. Vê rojê bi bîr bêne. Ji wan re bêje. Yewma wê roja ku tuqellebu wucuhuhum finnar. Wê roja ku rûyê wa Di nav agir de tu qulibê vî alî û wî alî, weke kebabê, weke goştê tu bibirêjê. Di nava agir de tu qulibine vî alî û tu qulibine wî alî. Evanê go biya Xwedê û pêxember nekirine. Evan kafir e. Yeqûlûne dibêjin, Ya leytena ata'na Allahe ve ata'na Resûl. Wey xwezîka ku me îtaata Xuda kiribana û xwezî me îtaata Resûlê wî kiribana, pêxemberê wî kiribana. Ava li vê ayetê de dide fêmkirin ew ê ku îtaata Xudê û Resûlê wî nekin roja qiyametê di cehenemê de diqulibine vî alî û wî alî weke kebabê, weke goştê biraştî. Naxwe ê ku Muhammed ji xwe re pêxember qebûl neke, îtaata Xuda û pêxemberê wî neke, Xwedê Teala dibê ev kafir in, ev ê roja qiyametê di agirê cehenemê de biqulbine vî alî biqulbine wî alî. Yaw Quran eşkere eşkere dibêje. Ev ne tiştekî bi dizî ya. Ya eyyuhellezîne amenû Hey ehlê îmanê Atî'ullaha ve atî'ur Resûl İtaata Xuda û itaata Resûlê wî bikin. Ve la tubtilû a'malekum Emelê xwe betal nekin. Yanî emelê xwe neşewitînin. Yanî wextê ku hûn îtaata Xuda û Resûlê wî nekin, ew emelê we dişewitê, dişewitê. Ev tiştê we yê ku we li dinyayê kirin, roja qiyametê hemû dişewitin. A. Dîsa ji sûretê Toba ayet 63. Elem ye'lemû Ma qey vana nizanin? Ma qey ev kafir nizanin? Go ennehu muheqeq men yuhadidillahe ve rasuleh Kesê go li ber Xwedê û Resûlê wî rabe, muxalefet û isyaniya Xweda û Resûlê wî bike, Feenne lehu nara cehennem, muheqeq jê re agirê cehennemê heye û xalîden fîha, wê ebedî tê de bimênê. Ha zalikel xizyul azîm, ha rezîliya mezin, şerpezebûna mezin ha ev e ha. Naxwe kî muxalefeta Xwedê û Resûlê wî bike, agirê cehennemê jê re pîroz bê. Rezîliyeke mezin, şerpezebûneke mezin jê re heye. Erê. Hawre bî. Çawayê Firdevs. Erê. Dîsa suretê Nur ayeta 63. Felyehzer, bila xwe biparêzin, bila xwe muhafaza bikin, ellezîne yuxalîfûne an emrihî, ew ê ku muxalefeta emrê Xwedê û pêxember dikin, bila guhdarê xwe bin, en tusîbehum fitneh, ku wê belakek, ezabek bi ser wa de were, ew yusîbehum ezabun elîm, yan ezabekî bi êş û dijwar wê bi ser wa de were. Yanî evê ku hûn muxalefeta emrê pêxember dikin wê fitnekek li vê dinyayê û li axiretê jî ezabekî bi êş wê bi ser we de werê. Ka hûn karibin xwe ji vî ezabî xilas bikin de kerem kin xwe jê xilas kin. Hûn nikarin xwe jê xilas bikin. Li vê dinyayê jî wê ezab ser we de were û roja qiyametê jî wê ezab ser we de were. Belê. Gelî temaşevana em vê ayetê jî bêjin û bes e. Sûretê Furqan ayet 27 û 28. Sûretê Furqan ayet 27 û 28. Ya Muhammed vê jî bi bîr bêna. Ve yewma wê roja ye'azzu zalimu ala yedeyhi zalim destê xwe gez dike ji qehra destê xwe gez dike Û yeqûlû dibêje, ev kafir dibêje, Ya leytenî, wey xwezîka ku min ittexeztu me'er-resûlî sebîlen, xwezî ku min jî bi Resûlê Xwedê re, bi Muhammed re aleyhî selatu weselam min rêya xwe girtibana, ez jî li pey rêya Resûl bama. Wey xwezîka, wey xwezîka ez jî bi Resûl bana, were were. Firdewsê bi xêra te îro me gelek ayet me anîne bîr ha were. Aferim. Gelî temaşevana ev Firdews îro bi xêra wê me hinek ayet xwe Teala anîne ser ziman me bi bîr kirin. İnşallah wê ji İslamê re ew jê xizmetê bike. Naxwe roja qiyametê evê zalim yanî ê ku muxalefeta Xwedê û pêxember kirina û qanûn û nîzama Xwedê û pêxember qebûl nekirina ev bûne zalim. Êdî evê zalim roja qiyametê ji qehra destê xwe gez dike û yeqûlu dibêje ya leytenî ittexeztu me'er resûlî sebîlen wey xwezî ku min bi resûl re yanî bi pêxember re min jî rêke xwe girtibana ya weyleta wey xwelî li serê min û leytenî xwezîka min lem ettexiz fulanen xelîla xwezî ku min filankes nekiribana dost û heval û serok û mezin û pêşîvan ji xwe re. Yanî biya Xwedê nake, biya pêxember nake, diçê biya yekî dî dike. Li pey şopa yekî dî diçê, ava kire mezinê xwe kire xelîl, kire dost, kire serok, kire heval ji xwe ne. Îdê bê wey xwezî min filankes nekiribana dostê xwe. Filan xwezî el pey rêça filankes neçûbama. Wê destê xwe gez bike ji qehra. Lê feyde nake. Ê îro em muxalefeta pêxember dikin û em diçin li pey qanûnê Ewropayê layîqliqa wan, demokrasiya wan, komunîzmiya wan, sosyalîzmiya wan, İstanbul Sözleşmesiya wan em diçin wa dikine dostê xwe. Em dibê Amerîka dostê me ya, Ewropa dostê me ya, İsraîl dostê me ya. Hej me dikin, em hej wa dikin û qanûnê wa têne nav xwe de û em dev ji pêxember diqerin, em li pey şopa pêxember naçin, ava hingî roja qiyametê em ê destê xwe gez bikin û em ê bê wey xwezîka em li pey şopa pêxember bana. Belê. Gelî temaşevana. Ayet zehf in bi rastî. Em nizanin em ê kîjanê bêjin û kîjanê nabêjin. Gelî temaşevana Xwe Teala xêra we tev de qebûl kê Xwedê ji we razî bê. Bila îro jî bes bê, îşev jî bila bes bê. Û dîsa em hêvîdar in ji we ku win bi xêra xwe vê sayfa me bişopênin, biecibênin, hevalê xwe dawetî wê bikin. Û vê vîdeoyê, vê canlı yayîna me, vê weşana me ya zindî jî parve bikin, bila xêra we bê. Vaye hevalek bê ka sûretê Şuera, Şûra, ayeta 21 jî ji me re bêja, em ê baş e, bi xêra wî, ser xatirê wî em ê wê jî bêjin înşallah. Ka bê çi ye sûretê Şûra, ayeta 21. Surete Şura. Na. Surete Şura. Ama. Hı. 482. 482. Ayeta 21. Belê, ev jî ayeteke zehf balkêş e. Xwedê xêra wî camêrê mezin kê Xwedê jê razî bê. Ev ayet jî anî bîra me. Em lehum şurekâ'u Qey ji wan kafira re, ji wan mirova re hinek şirîk hene? Gotkine şirîkê Allah. Hinek îlah hene, hinek Reb hene. Got van îlah û Rebbê xwe yî sixte dikine şirîkê Allah Teala. Şere'û lehum Ev şirîk, ev îlah û Rebbê wayî sixte ji wan re şerîetekê, rêbazekê, qanûnekê, nîzamekê datînin mîne dînî, ji dîn. Dîn mana qanûn e. Şerîet mana rê ye. Qey avana şirîk ne wan hene ku ji wan re di dîn de qanûn û nîzam û rê û rêbaz û rêçika didênin. Ma lem ye'zen bîhî Allah. Şerîeteke ku Xwedê Teala izn û destûr pê nedaye. Qanûn û nîzameke ku Xwedê Teala izn û destûr pê nedaye. Belê. Qey avana radibin şirîkna ji Allah re çêdikin ku ev şirîk ji wan re di dîn de yanî qanûnekê, şerîetekê, rêbazekê dênin ku Xwe Teala izn û destûr pê nedaye. Ha niha tu dimêzênê dîn mana qanûn e, mana anayasa, mana rêbaz. Radibin çi dikin? Qanûna ku Xwedê Teala izn û destûr pê nedaye wê dikine qanûn. Mezê Xwedê Teala zina serbest nekiriya, di qanûnê xwe de zinayê serbest dikin. Îçkî, araq serbest nekiriya, ew serbest dikin. Rotbûn û tazîtî û çiplaqbûn serbest nekiriya, ew serbest dikin. Faîz serbest nekiriya, ew serbest dikin. Keça di bin 18 salî re got bizewicê kar bixwaze û bizewicê Xwedê serbest kiriya ew yasax dikin. Û bi hezarayê dî tiştê wilo. Zilam û pîrek nav hev de bişixulin, di nav hev de welew li mêj bikin, di nav hev de welew dersa Quranê jî bixwînin Xwedê yasax kiriya. Ew serbest dikin. Zilam û pîrek di fabrîqê de li nav hev, di mektebê de di nav hev, li hemû deveran di nav hev. Di dawet û govenda de di nav hev de. Ê Xwedê Teala izn û destûr pê nedaya. Ya û tişta ku Xwedê Teala izn û destûr pê nedaya hûn çawa hûn dikine qanûn û nîzam, hûn dikine rêbaz. Belê. Êdî xwe Teala dibê welewla kelîmetul feslî heger ne ji wê gotina me ya got jev safî û diveqetênê yanî me gotineke xwe gotiya. Heger ne ji wê bana lequziya beynehum me di nav wa de me zû da me hilaka wa anî bana. Yanî me niha bi dest xwe re me ezab ji wa re şiyandibana lê me hiştiya heta ecelê wan were me hiştiya. Ve inne zalimîne lehum ezabun elîm, muheqeq zalim ji wan re ezabekî bi êş heye. Ji zalima re ezabekî bi êş heye. Îdî Xwedê Teala mutabaata li peyçûna şopa Pêxember aleyhî selatû weselam Xwedê Teala ji me re bike nesîb û Xwedê Teala hîfza me bike ji muxalefetiya Xuda û Resûlê wî. Wî cesaretî nedê me ku em li hember qanûn û nîzama Xuda qanûn û nîzamine din derxin. Bi navê layîqliqê û demokrasiyê û komûnîzmê û sosyalîzmiyê Îstanbul Sozleşme filan û bêhvan. Rebbê alemê qanûnek şiyandiye ev e û hedîsên Pêxember aleyhî selatû weselam. Ji vê pêve em ti qanûnê din em qebûl nakin. Em ti anayasayê din qebûl nakin, em red dikin, davêjin. Bê çilo evan taxût û zalima qanûna Xwedê qebûl nakin, em jî qanûnê wan qebûl nakin. Bila wilo ji xwe re zanibin. Belê gelî temaşevana Xwedê Teala xêra we tevde qebûl kê Xwedê ji we razî bê û li qusûrê nemêzênin me li pirsê we me nemêzand me pirsê we bersiv nekirin. Heqê xwe helal bikin, Xwedê ji we razî bê. Ê ku bixwazê bi riya telefonê dikarin li min bigerin pirsê xwe bikin. Heke niha li vê dê me pirsê wa bersiv nedabin, bila piştre bi telefonê li me bigerin. Hinek camêr bi xêra xwe telefona me li wê dê binivîsênin ê ku zanibin ha wilo bi mesajê li wê dê binivîsênin bila xêra wa bê. Xwe Teala xêra we tevde qebûl bike înşallah. Ez jî ez ê bêjim bi devkî 0 535 376 09 08 Biriya telefonê jî hûn dikarin me bişopênin. Gelî temaşevana êvara we tevde bi xweşî bê. Xwe Teala xêra we qebûl bike. Bimêne di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ve axiru de'wana enil hemdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.